Navê te şêrîn e, hezkirina te birîn e, esmer navê. Ya min we be esmer kawer esmer. Li ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja wan bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta xweştir û baştir derbas be pêşberê we de weke her car pêşiya min spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Esma Asî deng û dilê te sax be mala te ava stranbêjê meydên Muhammed Ridvan Irga hûn her sax bin dest û dilê we sax be muzîkjenê me Alî Ekber Ergün Sayîm Erten Destê we sax be, mala we ava, hûn her bêjin gelek spas dikim ji we re. Belê bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser nexweşiyên gurçika be. Em ê îro li ser vê mijarê bisekinin û biaxivin. Em ê bipirsin cerrahê giştî operator Doktor Silêman Gökdemîr yê ji bo me bibersivîne. Belê bi rastî jî mijareke gelek taybet û girîng e. Bi destûriya we ez ê niha bizvirim mêvanê xwe. Mamoste merheba tu ser çava ser sera hat. Merheba ser çavê me xêra Xwedê li we be. Baş im înşallah mamoste. Ez zaf baş im sipasiya min ji Rebbê min re. Hêviya me ev bernama we jî bi wesîla xêr û xweşiyê înşallah. Gelek spas dikim mamoste bi vî hêviyê te em baş em jî cejna we yê borî pîroz bikin hefta borî cejn bû cejna we jî mibarek pîroz be awa bivî. Cejna temeşefana hemiya ez pîroz dikim Xwedê ji wan hemiya razî be. Gelek spas dikim mala te ava. Mamoste mijara me li ser nexweşiyên gurçikan e bi rastî jî û mijareke gelek berfireh e jî ev nexweşiyê gurçika. Li ser vî mijarê hevalê me veterek amade kirine. Pêşî em vetera xwe temaşe bikin paşê dest bi mijara xwe bikin. Dibe? Ser çavê min. Belê bînerên ezîz niha yê vetera me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîza bi hev re bin. Kerem bikin. Gurçik, di laşê me de yek lebat yanî organa herî muhîm e. Gurçik ji bo sîstema rov yan jî hîmeke sereke ye. Bi xêra gurçikan madeyên bermahî ji laş tên avêtin. Her wiha bi kêrî çêkirina hin madeyan jî tê ku ev madde çûn û hatina xwînê, parastina hevsengiya mînarelê û sîstema laşî tên. Wezîfeya gurçikan pir muhîm e, lê nexweşiyên gurçikan jî cur bi cur in. Gelo gurçik di laşê me de bi kêrî çi tên, wezîfeya wan çi ye? Gurçikeke baş divê çawa be? Gurçik ji bo laşê însan çima muhîm in? Herî pir kîjan nexweşiyên gurçikan çêdibin? Nexweşiya gurçikan ên kronîk çi ne? Nexweşiyên gurçikan ji ber çi çêdibin? Nîşane û septomên nexweşiyên gurçikan çi ne? Nexweşiyên gurçikan çi tesîrê li laşê însan dike? Mirov çawa zû hay ji nexweşiyên gurçikan çêdibe? Nexweşiyên gurçikan çawa tên tedawîkirin? Diyalîz çi ye? Diyalîz kengî hewce dike? Emeliyata gurçikan lazim e kengî çêbibe? Gelo neqla gurçikan li her kesî çêdibe? Însanê yek bi gurçikî lazim e hay çi hebin? Ji bo mirov bi nexweşiyên gurçikan nekeve divê çi bike? Ji bo gurçikan av çima muhîm e? Bersivê van hemû pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ezîz û hêja, mijara me îro li ser nexweşiyên gurçika be. Ger li ser vê mijarê gilî, gazinc an pirsê we jî hebe hûn dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numaraya WhatsAppa me 0506 657 53 62 ez dîza dubare bikim 0506 657 53 62 em benda mesaj û peyamê we ne. Ger hûn jî amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em dubare bêjin dîsa tu bi xêr hatî. Xweda ji we razî be. Spasiya xwe dikim ji we re. Ez we pîroz jî dikim. Gelek spas mamoste. Ev mijara we mijarek pir muhîm e û zaf girîng e. Belê mamoste. Û di nav gelê me, di nav kesa de gelek nexweşî Berbelav e. Ji vê lebatê çêdibe, ji vê gurçikê çêdibe û gelek kes jî vê nexweşiyê baş nizane. Ana kesê me pirayî nexweşê dil, nexweşê mejî, nexweşê kezebê, nexweşê madê pir zanin li a gurçika Xwedê neke heta nexweş nekeve, heta gurçika wan kêm nekeve, heta gurçika wan pûç nekeve, qîmetê, qedrê vê gurçikê nizanin. Mixabin, mixabin mamoste wisa ye. Îja tu yeqîn bike gurçik yanî lebatek zaf zaf girîng e, zaf zaf muhîm e û lazim mere qîmetê wê, qedrê wê zanibe. Yanî hinek di pirtûka de, hinek kitêba de dibê Bêjinga beden. Belê. Di hinek kitêba de dibê parzûnga xwînê. Hinek kes dibêjin sefok, hinek dibêjin sefînok, hinek dibêjin elek, hinek dibêjin moxil. Yanî ji bona wadê laşê me re, xwîna me re wek ahengawê xera bû a xwînê serrast dike, a laşê me re ahengawê çê dike. Ev gurçik e. Benê. Em besa niha taybetiya gurçik dikin û karê wî çi ye, lebatekî çawa ye? Lebatekî çawa ye. Tu yeqîn bike kekê Ebdullah, gurçik zaf muhîm e, te dî tu jî zane, gelê me jî zane, her tim du gurçikê me heye. Belê. Û ev gurçikanê me her yek nêzîka 150 gram, 200 gram e. Belê. Û mezinbûna wan jî nêzîka deh 15 santîma ye. Û her tim du hebin Carna carna wadê nuh çê dibe, yek jê mesela mezin e, yek jê çûk çê dibe ema pirayî bi her kesî re du gurçik heye. Îca gurçik karekî halo mezin dike kekê Abdullah. Rojê nêzîka 200 lître xwîn paqij dike. 200 lître xwîn. Tu hesab dike min hewdekî çiqasî mezin tije av be, tije xwîn be, ew ya giştikî Gurçik diparêzîne. Yanî wê dineqîne, tiştê ê go nebaş, tiştê go ê jehrî, tiştê go ê neqenc. Lê paqij dike. Paqij dike, jê derdixîne û tevlî mîzê dike û ji me re derdixîne. Yanî wadê gurçika me re nîm be, wadê gurçik serrast neşixule, ew tiştê qirêj, ew tiştê nebaş, ew tiştê ne. Mamoste tiştê baş helde beden nav laşê me fira tiştê nebaşî wek yani davêje nav bedena mirov davêje rast e. Kekê Abdullah yanî em bêjin sed lîtir wadê dixwar derbas dike 99 vedixwe dikişîne car de vedigerîne laşê me re a yekê davêj derve. Yanî ê go ê jarî, ê go ê neqenc wan giştika dineqîne, bine çiqasî mucîzak mezin. Çawa wan dineqîne, wan tevlî mîzê dike û bi mîzê re derdixîne. Îja wadê gurçik nîm be, ew moxila, ew bêjinga, ew eleka, ew sevînoka, ew parzûnga laş tune ye. Ha wê çaxê tiştê em dixwin, ana gelek tişt hey em dixwin, di hundirê wan de jarî hey hayê me jî tune. Xebera me ji wan tune ye. Na av, hinek av em vedixwin, di nav wê avê de tiştê ku nebaş heye, tiştê ku neqenc heye. Ha ew kar giştik dikeve stûdiyê sukura barê gurçikê. Yanî gurçik hewsana bar li ser wê mezin e. Wadê gurçik nîm be, ewan jarana giştik di laşê me re disekine, ha bi wan jarana îja me re. Dibine sedema nexweşiyê hîn giran. Gelek nexweşî çêdibe, heta Mesela hinek însan hene dibê filan kes û filan tişt xwar û mir. Çima mir? Bela ku ew jehrî di laşî wî di aliqî û derneket û gurçikê derbas nebû ya da hingî bar hewqsana mezin kir gurçik di bin wî barî di mir a wê çaxê ew jehr dibe laşî wî disekine ew kes dimire. Yanî gurçik ji laş re mutleqa lazim hebe. Yanî wadê gurçik nîm be a wê çaxê kes Derê. Heftê sê roja, çar roja dere nexweşxana û li wê derê dikeve cîhazê gurçika. Li wê derê bi cîhaza îja xwîna wan paqij dikin. Ro heftê sê çar cara ew jî yanî tabek mezin e, eziyetek mezin e, êşek gelek mezin e. Yanî erê pir zor e. Yanî êgo ketine wê diyalîzê, êgo ketine wê cîhaza gurcika ew zanin, malbatê wan zanin bê çi xwasî tade yê, çi xwasî dilê me re bi wan kesana dişewite. Yan tişkî pir zor in. Û xwarin vexwarina wan jî gorî dilê wan nabe mamoste her tiştê bi kêmasî vedixwin, zêdetir baldar dibin, qelîteya jiyana wan yên rojane jî gelek dadikeve xarê, bi rastî jî gelek zehmet be. Xwedê neke êgo bê nexweşiyê çi dikeve, çi xwazî maldar be, çi xwasî xwedî meqam be, çi xwasî xwedî mewkî be, çi xwasî axa û beg jî be, yanî wade wê nexweşiyê dikeve giştik diçe. Yanî li xwarinê dinere wek ku kerem kir ji wê xwarinê nikare bixwe. Ji wê xwarin jêr dibe wek jarî. Yanî madê wî dixwaze wadê çav xwarinê dikeve. Wadê çav xwarinê dikeve tama tiştê madenê tê bîra wî. Ilma wî nexweş e. Yanî madê wî dixele. Yanî ana tu dî hinek însan hene çav xwarinê dikeve tî dilê wan xweş dibe, madê wan vedibe dixwaze bixwe. Evane çav xwarinê dikeve tu madê wan dixele. Ez naxwaz xwarinê bivînim. Wadê avê vedixwe av jêr dibe bargiranî. Yanî wer gurçik yanî karekî girîng dike, karekî mezin dike. Îja hey hûn bihêlin ez ê xêz bikim belkî temeşevan bêtir. Birayê Abdullah yanî dibêjin kî ji deh kesî kesek dibe mutlaqa nexweşiya gurçika pêrçê dibe. Anha dibêjin li Tirkiyê nêzîka 7-8 milyon kes Dibê nexweşiya gurçika bi wan heye û nizanin. Belê, ma hejmarek gelek jî zêde ye mamoste. Erê. Îja em ê hinkê gurçikê çêkin û em ê riya mîzê wan jî çêkin. Û û nexweşiyê gurçikê jî em ê giştikî ji temeşevana re em ê qal bikin. Înşallah em ê karibin serrastî bêjin. Mamoste maşallah hûn jî xwez yanî wêneyên xweş çê dikin mamoste. Xwedê ji te razî bela go em cerrah in. Belê. Hinkî em van tiştane zanin. Îja Kekê Abdullah vana gurçikê me ne. Belê. Her aliyê me re heye mamoste. Erê her du aliyê me re hene. Îja gurçikê me re wek elhekê ne, wek bêjingê ne. Evana xwîn tê li vir derbas dibe û tiştê nebaş, tiştê neqenc Tiştê ku ê jarî tê paqij dibe. Îja em ê xwînê jî, rihê xwînê jî rê bidin. Tedî ana xwîna mere jî tê di gurçikê re derbas dibe. Belê. Xwîn jî paqij dibe nav gurçika de. Belê mamoste. Zaten xwîn tê, xwîn tê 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 û di vê gurçikê re derbas dibe û tiştê wê ê neqenc ê jarî ê jarî gurçikê disekine û gurçik Wê tiştê jehrî parzûn dike û dişîne kîsê kîsê mîzê û ji kîsê mîzê jî der mîzoka me re û derdikeve. Yanî xwîna me re her tim di hundirê gurçika re paqij dibe. Yanî her alî jî çêdibe. Her du alî jî. Yanî dibêjin xwîna me ji sê para parek deqakê di xwîner de di gurçikar derbas dibe. Ji sê para parek. Yanî 30%. 30% Di deqakê de di gurçikar derbas dibe. Yanî her du aliyê me jî di xwîna me re tê di gurçikê re derbas dibe û tiştê jarî paqij dibe. Îja wadê tê gurçikê xwîn Kekê Abdullah di van moxilana re, di van bêjingana re derbas dibe û tiştê şarî îja li vî hewda kom dibe. Li vî hewda. Ev de hewda kom dibe û ji vir re îja tê Kîsê mîzê û ji kîsê mîzê jî di mîzoka me re derdikeve. Erê. Her dawî jî derba. Erê keke Abdullah. Yanî gurçik halo muhîm e, halo girîng e. Îja tabî carna wadê derbas dibe bela ku tiştê neqenc ya tiştê bi kils bela ku pir in carna di vî hewdika de di vî hewdika de ji kom dibe. Kom dibe, dibe wek axê, dibe wek heriyê. Îja dem derbas dibe Evana dibin kevir. Evana dibin kevir. Yani çêbûna kevir wisa çêdibe. Erê çêbûna kevir erê. Wadê di vê moxilê derbas dibin. Îja wadê vî hewda. Wek ava wî hindik be, wek axêk kom dibe di vî hewdika. Dayikê tê li van derna ew ax û herî dibî yek û hêdî hêdî kevir çêdibin. Kevir çêdibin û xwebera îja mîzo riya mîzê didin û hêdî hêdî tên dixetimînin. Ji ew adê mezin be, ey mezin be tê di vê riyê de disekine û adê di vê riyê disekine êşek pir dijwar çêdibe. Êşek pir dijwar çêdibe. Û em dibînin sancûkî gelek sancû jî çêdibe gelek. Êşek pir dijwar çêdibe. Yanî wadê ew êş çêdibe gelek însan tu dî xwe davêjin der mara erê. Yanî êşek pir ê ku vê êşa kişandin ew zanin êşek pir girîng e. Îja wadê ev kevir xwe xwe bera kîsê mîzê bide îja ji vir de dayikê tê di mîzokan bere rê û derdikeve. Erê keke Abdullah. Yanî wisa kevir wisa derdikevin xwe rê an jî mamoste ku dernekevin çi dibe? Ana mezinbûna van kevirana zeh muhîm e. Belê. Mezinbûna van kevirana. Gorî pirtûkê me dibê êgo bin 5 milîma bê, dibê karin ji ber xwe derkevin. Belê. Êgo 5 milîma, êgo a çûçik bin. Ê gotî nexetimîne. Bin pênca. Ew bi xwe dertê. Yanî wer tê gotin. Le carna çê dibe du milîmî jî sê milîmî jî car di wadê. Ji bo yanî ji gorî firebûna kanalê jî naguhere. Yanî jî hemû kanal firebûna wan heman e. Yanî kanal li sê ciya teng e. Belê. Li sê ciya teng e. Li ber hewdê Mîzê ber hewdê erê vir tê tengê û di navîna wê de tengê û wadê tê kîsê mîzê dûr jî teng dibe. Îja carna em bêjin di vê riyê de wadê îltihab hebe, wadê nexweşiyek derbas kiribe tengtir dibe. Îja wê çerkevirê ê du milîm ê sê milîm jî car de tê dialiqe. Tê dialiqe nakeve û wê çaxê pir êşê çêdike. Wê çaxê pir êşê çêdike. Ama hanî bi taybetî halo tê qal kirin dibê kevirê ê go pê bin 5 milîma be dibê kari bikeve. Dibê bisekinin. Dibê mudaxaleyî wê nekin. Du hefte, sê hefte, çar hefte dibê avê zaf vexwin, avê pir vexwin dibê ew kevir kari bikeve. Lê yê ser pênca Ê ser pênca dibê karê li vir hertim bialiqe, ê wadê tê hertim bialiqe jî car tengasî çêdibe. Wê çaxa mîz vala nabe û gurçik di nav mîzê dimîne. Hem îltihab tê çêdibe û hem de bela ku mîz mesela vê gurçika vala nake, mesela vê gurçika vala dike, ev ya vala nake. Îca bela ku li vir mîz kom dibe, ew tiştê jarî Îja li gurçikê vedigere. Li gurçikê vedigere, îja gurçikê xera dike. Dest pê dike mamoste. Yani ev mijareke gelek girîng e. Hinek û kevir nav gurçikê wan de dibê tişt nabe êşa min zêde tine. Yani hinekî piştguhê xwe davêje û paşê lê giran dibe. Erê keke Abdullah. Ana mesela hinek hene li wir zaten xwe dixapînin. Bela ku ev gurçika baş e veya dixebite veya karê xwe dike mîza wî tê. Wadê mîza wî tê ji wî heye ew baş e. Tu nexweşiya wî tune yî. Li miqabil a li vê derê ev gurçik hatî xetimandin. Ev gurçik hatî xetimandin û mîz li gurçikê vegeriyayî. Wadê mîz li gurçikê vegeriyayî ew tiştê jarî wê gurçik xera kirî. Îja mehek, du meh, sê meh tu lê ner ew gurçika pûç dibû dere. Ew gurçik kêm dike. Yanî yê ku gurçikê wan de kevire be bi taybetî lez û bez herin li ser û pisporekî da bipirsin. Pispora yanî berqa hertim xwe herin cem pispora, herin cem doktor hekîma berqa hertim binerin bê kevirê wan li ku der e. Mesela wadê kevir di vê dera gurçikê de be vêya zaf ne muhîm e. Vêya di nav goşt de ye, vêya naleqe. Vêya naleqe. Heta hat vî hewdika ew ê çaxê ji me re muhîm e. Wadê hat hewdik, karî ji hewdik têke vê riyê Kar vê riyê bixetimîne. Ji me re vê riya zaf muhîm e. Belê mamosta me rast rast bi kevirê gurçika dest pê kir. Ê ku zêde mezin be û nikare yanî bi serê xwe nikare derê wî çaxê çê dibe û kîjan nojdariyê dikin, tedawiyê dikin. Kekê Abdullah, wadê ev kevir di vir di ma asiyê bû û wek şixulê ji 5 milîma mestir be, a wê çaxa bi cîhaz doktorê bewlî ye, doktorê urolojî di vê mîzokê dikeve. Bi vê mîzokê dikeve haceta wî heye. Cîhaza wî, aleta wî heye. Tê wek vê derê wek maşê heye û li vê derê vî kevra hûr dike bi lazerê. Vî kevra hûr dike û wek maşê wî kevrî dikişîne. Derdikeve. Derdikeve û piştî wê jî dibê zaf. Zêdetir avê vexwe ji bona vê riya te paqij bibe. Ev yek. Û a duduya mesela hinek hene kevirê wan a di vî hewdika de yî îja tu dî bi lazerê dixwazin bişkînin. Bê emeliyat. Bê emeliyat. Ew ya jî derin nexweş bi cîhaz bi deng wî kevra wî kevra dişkînin carkê du cara sê cara wî lazerê dişkînin ew jî wadê hûr hûrî dibe car di xwe ji vê derê berdide. Biçûk jî dibe bi xwe tê. Îja tabî weya lazer jî carna her tim wek dilê mere çênabe. Ca lazer carna mesela li vî kevirî bela ku çûçik e lê rast nayê wî tam zeft nake. Tu lê ner du cara sê cara lazerê çêdikî jî car kevir erê kevir hûr nabe. Hewêşe car dem dibêjim berqe her cem doxtorê bewlî ye û berqe bi cîhaz bi maşê wî kevirî bikişîne. Û a sisiya Hinek kevir jî hene zaf zaf mezin in. Mesela li ser du santîmayî wek kartola wek patatayî wek güzayî. Ew ê çare erê ew adê zaf mezin bi. Ew na nav goşta de. Erê nav goşt nav goşt erê û adê zaf mezin bi. Aja vêya Doktor bi cîhaz di pişta me re dikeve wek maşeyê. Tê dikêje vî kevirî û vî kevirî hûr dike û derdixîne. Ew yê ku zêde Er yê ku zêde mezin be. Zêde mezin be. Îja ana dibêjin 10% kesa re dibêjin ev nexweşiya kevira heye û li welatê me di nav kurmanca jî ev ya pir belayî ye. Mamoste sedema wî çi ye? Çima wisa bela? Kerem ke mamoste ku karê we xilas bû rûne em ji dewa newestînin. Ê tu yeqîn bike kekê Abdullah dibêjin ciyê ê germa wan zehf be, welatê germ be. Bela ku zêde avê venaxwin, kêm av in. Ji ber wa dibêjin pirayî çêdibe yek ew û dibêjin a duduya ê ku di malbata wan de kevir hebin. Dê û bavê wan re. Genetîk em bêjin. Erê dê û bavê wan re hey wadê kevir hebe dibê car di bi zarokê wan jî re dibê wê kevir çêbibe. Ew îhtîmala çêdibe. Çêdibe. Ew dudu a sisiya ê ku dibêjin pir goşt dixwin. Ê pir goşt dixwin. Bela ku ew goşt û xwarin her tim wek te dî tiştê wadê hûr dibe, tiştê qirêj, tiştê jarî, tiştê kils bela ku çê dike, dibe ew jî wext tê dem tê ew jî dibe sebebê sedema kevir çêbin. Û a wekî dinê dibe mesela di mîzokê de wadê hey îltihab heye be, hey mîqrob hebe, dibe ew jî bela ku Mîzokê dixetimîne, dibê car de ji ber wanî dibê li wê derê ax, herî, kom dibe, dewikê dibe kevir çêbibe. Yeka dinê mesela dibê ê ducane be. Yeka dinê dibê ê zilam ê ku prostatê wan mezin be, wadê nikaribe mîza xwe bi rehetî bike, dibê car de mîz li gurçikê vedigere, li wê derê kare Kevir çêbibe. Yanî sedemê wê zehf. Gelek pir in mamoste saeta we xweş bûn linga jî sekinîn bira hevalê me niha stranek bibêjin mamoste tu jinekî raweste paşê em ê pirsê xwe ji we bipirsin kerem kin. Tu bajara min bû bê te ez bê velat Dil şikestî maye bê te yara xwe axim Vexwim xwe mavê. Hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez di perîşan im. Tu bajara min bû bê te ez bê velatim Du şikê sîmayê bê te yara xwe axim Wek xum xumavê hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez di perîşan im. Birîn birîndarim sibe nabe her şev reş Dilê min nav û êş dibijim wekî dengbêj Kî min dibîne Dibêjin bûyî dervêş Ax ji derê de tez di perîşan im. Birîn birîndar im sibe nabe her şev reş Dilê min nabû êş dibêjim wekî dengbêj Ki min dibîne Dibêjin bûyî dervêş Ax ji derdê tez di perîşan im. Xwezî tu bihata bi min re dilim şava Serim ser çûka te por spî kalek bama Tu baxa min ejdera welat bama Ax ji verê de tez di perîşan im. Xwezî tu bihata bi min re dilim şava Serim ser çûka te por spî kalek bama Tu biba axa min ez ji te re velat bama Ax ji derdê te ez di perîşan im Ax ji derdê te ez di perîşan im. Siheta we xweş, deng û dilê we sax be, deng li dinê be maliya va. Mamoste em ê nekî formatê biguherin îro gelek peyam hatine bi rastî jî. Ez ê navberê de hê cara û peyamên bînerên me jî te re bipirsim û ez hêdî hêdî wan peyama bixwînim. Mamoste Ferhat Aktaş ji Bursayê silavê xwe ji we re şandiye gotiye ez bername bi kêfxweşî temaşe dikim û Qoserê Qiziltepê Qadriye Gökdemîr silavê xwe ji we re şandiye li vir bînerekî me jî Gotiye di gurçikê xanima me de û nexweşî heye, bi xwe jî nexweşê şekerê ye û em çi bikin? Pirsekî wisa heye mamoste ji te re. Yanî heskî em bipirsin bersiv bidin paşê derbasê ya dinê mamoste. Xwedê jê razî be tu yeqîn bike vî temeşevanê me qala tişkî zaf muhîm kiriye. Yanî ana nexweşiya gurçika a kêmasî dikevê, a pûçbûn dikevê û a kevira jî. Sedeme wê a en girîng a en mezin şekir e. Nexweşiya şekir e. Nexweşiya şekir wadê nexweş li xwe qate nebe û şekirî wî her tim zêde be wê çê xwîna mere tîr dibe û ew tîrbûn dem derbas dibe rehê him ê dil him ê kezebê û him rehê gurçika xera dike. Îja hindik xwîn tê ser gurçikê. Bela ku hindik xwîn tê ser gurçikê, gurçik hêdî hêdî pûç dibe. Hêdî hêdî kêm dikeve. Û bela ku ew reh hindik xwîn têr derbas dibe, tiştê ê jarî, tiştê ê ku neqen jî baş paqij nabe. Û dem derbas dibe di hundirê gurçikê de. Ew ciyê xwîn têr derbas dibin bela ku dixetime îja gurçik hêdî hêdî kêm dikeve û hêdî hêdî pûç dibe û xwedê neke dem derbas dibe îja bi cîhaza ew nexweş tê girêdan. Yanî ev teşqelahî di gurçikê de gurçik ne wek goştê sor e, ne wek lebatê din e yanî xwe nuh nake, xwe nuh nake. Ne wek kezeb ye, kezeb xwe nû dike. Xwe nû dike, ana goştê sor e, çermê mere ye, bi dermana bi dermana xwe nuh dike, bi emeliyatê tu karî wê serrast bike. Li gurçik xwe nuh nake. Yan ciyek wê Pûç bû, pûç dimîne. Îja em dixwazin xisûsen bi taybetî nexweşî ê ku şeker bi wan re hebe, li şekerê xwe pir qate bin. Li şekerê wan berqe her tim serrast bin. Nebêjin îro ez baş im. Yan şekir hêdî hêdî me re xera dike. Yan pênc sal, deh sal, Wek pêvajokî mamoste, carekî de nabe. Carekê çênake, hêdî hêdî rehê me re dixetimîne. Te dî anha va Em gelek cîhaza li malê xwe bi kar tînin. Tu dî dibêjin cîhaza a cila dişo. Cîhaza a firaxa dişo. Tu dî ê av têr tê. Te dî dem derbas dibe du sal, sê sal dibê wele hundirê wê xetimî. Hundirê wê kes girt. Îja eyn ê me jî wa ye. Rehê me jî. Rehê deri kezebê, rehê deri dil, deri kurçika. Dem derbas dibe eyn wek wê xetimandinê di wan jî çê dibe û gurçika me re zuha dibe, hindu xwîn deri ser wê û gurçik hêdî hêdî pûç dibe. Îja em ji wan nexweşanê xwe nê êgo şekir bi wan re heye, em her tim daxwaziya me ji wan li şekerê xwe qixate bin, berqe ew rojek nebaş neyê pêşiya we. Û hey xwedênek hey çê bû jî û li dixtora her tim bi awan bikin, şîretê wan godar bikin. Şîretê xwe li doxtora godar bikin û her tim li doxtorê xwe vegerin, berqe her tim dermanê we serrast be û baş be. Bên. Ez hêvîdar im bersiva xwe girtiye ew bînerê me jî. Mamoste Îzzetîn Aslan Niseybînê silavên xwe ji te re jî ji xebatkarê TRT Kurdiyê de jî şandiye. Xwedê jê razî be tepe muxtar mala wî ava Xwedê jê razî be. Gotiye ez zêde avê venaxwim lê belê ez hîs dikim û gurçikê min de êş heye. Ji ber ku ez avê venaxwim jî zivistana jî ez yani xweh didim. Xwehdana min gelek zêde ye û ev çima xwehdan ji min yani zêde çê dibe masta zivistana jî zêde çê dibe zêde jî av venaxwe. Ev birayê me Keke me Îzzedîn ê Zaxuranê yanî lazim hinek tehlîlê xwe bigire. Ka bê me nexweşiyê wekî dinê jî pêr heye yan nîne. Mesela wek ku nexweşiya guatirê, nexweşiya tiroîdê bê pêr heye yan nîne. Ya nexweşiya dil, ya nexweşiya a nefesê pêr heye ya tune. Li her tim lazim me re Avê vexwe yanî ziftan jî havîn jî ana ziftana welatê me jî a Mêrdînê a Nisêbînê a Şirnaxê jî ne ziftanek dijwar e yanî ne wek a Rûsayê ye ne wek a Ewropayê ye yanî car tu lê ner germa çêdibe îja mere çiqasî ava zelal vexwe Hewsane ji bona gurçikê me re baş e û bi wê avê gurçikê me re yê, kezeba me re yê, xwîna me re yê paqij dibe. Yanî anha tu dî mesela berê, demê berê bapîrê me, pîrê me baş zanin. Diçûn ji bîra av dadigirtin. Bera kûza didan û tanîn malê. Her tim parzûngek datanîn ser serê kûs, ser devê kûs. Parzûngek datanîn ji bona ew qirêja a di nav avê biparêzîne. Wê qirêjê biparêzîn. Îja ew çawa min ew parêz parzûng heye, gurçik jî eyn wanî parzûnga laşê me re ye. Didî ana koçerê me hînê jî dike û me jî berê didît. Wadê şîr didotin ji satilekê vala satila mezin dikirin. Laçikekî. Erê laçikekî, kevnikekî, kitanek datanîn ser digo vêya parzûng e. Digo berqe tiştê neqenc, tiştê nebaş bigire. Gurçik eyn wî karî dike. Ji bo natî temeşevanê me fehm bike yanî gurçik zehf girîng e. Wadê gurçikê me re kêmasî dikeve ew tiştê ê neqenc Ê jarî di laşê me re disekinin. Îca Kekê Abdullah tu yeqîn bike temeşevanê me berqe zanibin li Tirkî nêzîka 70,000 kes. Bi cîhaz hatine girêdan. 70,000 kes. 70,000 kes û nêzîka 25,000 30,000 kes jî benda gurçika bexşandinê ye. Yan dixwaze kî yek hema gurçika xwe tî bibexşîne wî. Yanî ya da yek wadê li ber wefatê, wadê li ber mirinê, sekeratê dixwaze hema gurçika xwe bibexşîne wî, hediyeyî wî bike ji bo wî wê gurçikê heyata xwe berdewam bike. Em wî tiştî pêşniyar bikin mamoste. Em dixwazin erê. Kî dibê organ bexşê bi kurdî jî bexşandina lebatan gelek girîng e. Yanî ana. Yekî din re dibe sedema jiyanê em wisa bibêjin. Erê yanî xêrek mezin e. Yanî yekî ku mere ji wê tengasiyê xelas bike te dî ana alim ê diyanetê ê melayê me seydayê me yê kurmanca ji me bêtir zanin. Te dî dibêjin tu însanekî sax bike wek tu hemiye însana tu sax bike. Yanî wek tu hemiya bikujî. Min e Qur'ana Kerîm de heq sana derbas dibe di tu kîtabê din e di vêya tune ye. Yanî însanek berberî însana giştika ye. Wadê tu jiyana însanekî tu baş bike, tu xêrê pê bike wek tu heme xêrê bi însana hemiyar bike. Ji ber wa vê bexşandin jî zaf muhîm e û li Tirkî nêzîka salê 3500 4000 kes gurçikê dinexşîne. Yanî ji yekî distîne û laşî wî tê girêdan, nexşandin çêdibe. Îca ji ber hal û lazim me re li vê gurçikê zaf qate be, zaf girîng be Kek Abdullah. Mamosta pirsê me gelek in ez nav de hilbijêrim yanî kêjan yê ku wek hev be ez wana napirsim çunki gelek kes gotiye û kevir gurçikê min daye mamosta ji xwe bersiva wan da û yê ku pirsên cuda be ez wan jî dipirsim. Mamoste Abdulkerîm Batran ew jî Qoserê silav ji we re şandiye gotiye di gurçikê gurçika de kîst hebî dibe mirov çi bike û mehê çend meha carekî bikeve ultrasonê ji bo kîstê. Kekê Abdullah ez ê li ser vêya xêz bikim. Belê. Yanî kîst ne nexweşiyek zaf muhîm e. Bi gelek kesar heye. Kîst wadê zaf mezin nebe em tişkî nakin. Yanî bi pirayî. Pîvana wî çi ye mamoste mesela mezin çiqas mezin be hûn lê midahile bikin? Yeqîn bike yanî dibêjin heft santîm hinek dibêjin deh santîm wadê mezin bû û wadê li dora xwe êş çêkir dibêjin wê çaxê emeliyat bikin. Yanî gelek carî van kîsana di nav kêleka gurçikê de ya nav gurçikê de ne halo mezin in û tije av in. Belê. Tije av in. Bela ku av tê de heye yanî em tişkî nakin. Li wadê zaf mezin dibe, zaf giran dibe û li dora xwe dêşîne. Em wê çaxê tu dî bi cîhaz em dikevin wek maşakê em dikevin durê wî kîsî û em wê avê dikişînin û em wî kîsî derdixînin. Ew jî emeliyatek rehet e. Yani ne emeliyatek zor e. Ji bo ekê jî gotiye, gotiye yanî me çend meha carekê re bikeve ultrasonê Yani ji wî pirsiye. Ji temeşevanê me re ez ê vêya bêjim, wadê tu nexweşî wekî din tu nebe, salê carkê salê carkê here cem doxtor û ultrasonê çê bike ew ê înşallah xêrê jê bivîne. Yani ew kîs jî zû zû mezin nabe. Yanî bi sala hêdî hêdî mezin dibe. Ji nifkê de pir werê giran çê nabe. Û kevir jî wayî. Ana kevirê mere jî wadê mesela kevire ket yanî hundirê du roja, sê roja, pênc roja, heftakê de car kevir çê nabe. Yanî kevir jî dibêjin şeş meh, salek, du sal. Ew jî pêvajoyek. Dibê hêdî hêdî çê dibe. Li pirayî vêya heyî Dibê heyekî kevire xistibe, dibê di hundirê pênc sala de dibê 50% dibê car kevir pêr çê dibe. Yanî ji ber halo yekî kevir xistibe, yanî salê carkê, du sala carkê her cem doktorê ê gurçika ya ê dahîliye ultrasonekê çêke binere bê di gurçikî wî de, di mîzoka wî de bê kevir heye tune ye. qençtir. Kontrol bike. Mamosta ji ser vî pirsê Şerîf Tîmûr silavê xwe şandê gote ji kevirê gurçika ji çi çê dibe. Em wî jî bipirsin mamosta hê cere ku kevir derket dişine analîzê. Eva girêdayî wî ye yanî gorê mirova diguhere ew çêbûna kevir. Xwedê jê razî be Şerîf Tîmûr ez ne şaş min Qoserê ye. Belê. Mala wî ava. Yanî tişkî zaf muhîm gotiye. Yanî kevir pirayî Dibêjin te dî bi zimanê Tirkî dibê kalsiyum oxzalat. Belê. Yanî dibêjin kils dibê wadê di gurçikê derbas dibe û wadê kils zêde di wî hewdikê mîzê de kom dibe dibê ji ber wêya kevir çê dibe û pirayî jî dibêjin ê ku her tim goşt dixwin. xwarinê giran dixwin. Dibê bela ku evana pişt re tiştê bi kils zêdetir çêdikin, dibê ji ber wanî dibê ew kevir çêdibin. Û a duduya Kekê Abdullah xwê, xwê zaf muhîm e. Lazim mere xwê gelek carî mere nexe nav xwarina xwe. Yanî di xwarinê de çiqasî xwê hebe weya besî mere yê. Zêdekirina xwê ne baş e. Dibêjin yanî hem nexweşiya kurçikê him ji bo kevira dibêjin ev xwê jî lazim mere kêm bike. Û a sisiya Nexweşiya a ku şekir bi wan re hebe car de dibêje ev kevir bi wan re pir çêdibe. Îja miqabilî vê ya te dî ana her tim em di mijarekê em qala fêkiyekî wan dikin. Îja dibêjin ê ku kevir bi wan re hebe ji bo kevir çê nebe ya da kevir lê mezin nebin. Hinek pirtûkê me di hinek hekîmê me hinek doxtorê me lîmonê Pir şîret dikin. Dibê lîmon, ava lîmonê, ava pirtuqala dibê vexwin, dibê weya hinkî kevira dihulînê, nahêli kevir mezin bivin, nahêlin kevir pir çê bivin. Ji ber wanî ez jî wê şîretê dikim, ez dixwazim temeşevanê me her tim yanî lîmonê, ava lîmonê yê, ava pirtuqala yê yan pir vexwin û a duduya xwê kêm bikin. Xwê ne baş e. Xwê wadê tev xwarinê dikin. Bes ji bo gurçikan e, ji bo nexweşiyê din ê jî mamosta xwê dibê meriv nav jiyana xwe de zûtirî derxe. Kekê Abdullah, wadê tu xwê dixwe xwîna te tîr dibe. Belê. Tîr dibe. Îja laş ji bona wê tîrbûnê zelal bike dixwaze avê vexwe. Te dî mere tî dibe. Îja wadê tu avê jî vedixwe barê gurçika jî û barê dilê mere jî zaf giran dibe. Îja hem gurçik hem dil di bin wî karî de zaf diweste. Zaf dibetile. Yanî wek kesekî karibe 20 kîlo 30 kîlo rake tu rojê 100 kîlo lêke. Ê rokê du roja sê roja pênc roja hêdî hêdî ew ya ji bê qudûm dikeve pûç dikeve. Îja ji ber wa lazim mere xwarina xwe kêmxwê bike. Weya bi xêrtir e. Mamoste saeta we xweş bira hevalê me stranê jî bêjin bi rastî gelek peyam tê em nagihêjine peyama jî û pirs stranê dîza em ê pirsê we bibersivînin kerem bikin. Saeta we xweş malê ava deng û dilê we sax be. Mamoste hevalê min jî hişyarî dine min dibê gelek mesaj û peyam tê heya destê min hat em ê wana bixwînin. Û heya destê min hate min mesaj û peyamê we bixwînim mamoste gelek silav ji te re hene. Ez yek bi yek êdî navê wan nabêjim bila ez wekîltiya teva dikim. Silavê wan gelek ji te re hene û yek ji di nav heremê de yekî gelek hezkirî ev jî diyar e mamoste. Li ser nexweşiya dîza pirsan de ji Enqerê Mehmet Karadag gotiye gurçika min ê rastê hertim kevir çêdibe ez du cara jî Li emeliyat me dîza niha ji dîza kevir çêbiye. Her wekî din ew riya mîzdang mîzdangê de jî îltihab yanî edap heye ji bo wî dibê ez çi bikim? Xwedê şîfayê bide. Vî temeşevanê me yanî qala tişkî behs baş kiriye. Yanî wadê di mîzoka mere de ya di kîsê mîzê de ya de di prostata mere de wadê îltihab hebe, mîqrobî hebe ya de werm hebe. Mîza me re serrast vala nabe. Îja wadê mîz serrast vala nabe, wê çaxê mîz di wî hewdika de disekine. Di wî hewdika jî wadê mîz gelek carî disekine, li wê derê yanî ax çêdibe, herrî çêdibe û pişt re dibin kevir. Yanî karibe wê îltihabê, wê wermê ji bo derbas bike, bi a doxtora bike. Bi dua şîretê doxtora bîne cî. Û carna hinek nexweş jî hene bela ku emeliyat dibin ya da em bi wek wextê zeman wek qezak derbas kiribe ya da wek tiştek bi serî wî hatibe carna ew riya a ji gurçikê dadikeve mîzokê kekê Abdullah Avê bela carna teng dibe. Cana teng hingî îltihab çê dibi, çê dibi, çê dibi, a vê dera dixetim îja. Belê. A ji vir de, ji vir de, ji vir de dixetime, îja kevir tê dialiqin. Qanala wî hing teng dibe mamoste. Erê teng dibe, teng dibe. Û taybetî tedî ê zilama jî badê prostat çê dibe, prostat jî evê riya dixetimîne. Evê riya dixetimîne, îja ji ber wa mîz li vir gol dibe kom dibe. Dibe gol dibe îja di wir de kevir tê çê dibin û dialiqe. Yanî karibe vî ciyê teng hey mere nojdariya wê bike, mere vê dera doxtor bi cîhaza bi aleta cana fire dikin, cana vî goşta dixeritînin. Ê prostota jî hakeza car di bi cîhaz dikeve vê derê di mîzokê re evî goşta dixeritîne. Ev goşta dixeritîn û rê vedibe û mîza me re îca bi ser rast derbas dibe. Xwedê şîfayê Xwedê şifa xêrê jî re bişîne mamoste ez dîza nav pirsa de digerim yê ku em bipirsin û Ozlem Alîcan gotiye silav û rêz mamoste silavî ji te re heye gotiye lewê min heft salî ye û gurçika wî de çepê de mezinbûn heye û emeliyet jî nakin çi hewce ye çima mezin dibe gurçik mamoste gurçika wî çepê de mezinbûn heye. Yanî bi taybetî carna hinek ê kesa heye yanî gurçikek mezin e gurçikek çûk e. Ew gurçika çûk belago serrast naxebite, serrast karê xwe nake, îja gurçika dinê muqabil ew mezin dibe. Îja carna li cem nexweşa cem kesa yaw dibe ma gurçikek çûçik e, gurçikek jî hey mezin dibe. Yanî wadê hey karê xwe bike û wadê hey doxtor dibêjin ev gurçika wa baş e, xebata xwe dike, mezinbûn tenê ne muhîm e. Yanî hey karê xwe bike Tiştek pê nayê le carna mezinbûn ji ber a dinê yê. Yanî a dinê a gurçika dinê belago serrast naşixule, îca hêl giştik dikeve ser gurçika dinê weya miqabil weya mezin dibe. Barê wî zêde dibe û jî mezin dibe. Erê. Tabî ana bi başî jî em nizanin tedî çîroka vî nexweşî ama berqa her tim her cem doxtorê xwe bi nojdariya wê berqa bipirse. Bila bin kontrol de be baştir dibe mamoste. Şeş ma carkê salê carkê erê. Belê mamoste û Abdulmecîd Yildirim silavê xwe ji we re ji ekîba me re şandiye em jî silavê xwe jê re dişînin. Gotiye her tim meriv ava aritmayê ava parzûnkirî meriv vexwe û gurçikê me re dibe bar nexweşî yan jî tiştekî bi tenduristiyê ava aritmayê mamoste qala wî kiriye. Tu yeqîn bike ana biraya ke Abdullah gorî welata tê guhertin. Belê. Ana li hinek welata mesela av mesela tu je kils e. Hinek welata mesela tu lê nere ava wan tu je tê diherî heye. Hinek welata di ava wan de tu lê nere tu je maden heye. Yanî gelek welat avê wan tê guhertin yanî mere nikare ji temamê temaşevana re bêje bê filan avê vexwe filan avê venexwe. Lê heta ji me re hebe ava go a go maden tê di pir nîm be. A ku ji erî tê pir nîm bi merev xwe ji laşê mere re bi xêrtir e. Yanî ava ku a zelal, a ku a zêde maden têr tune be, a ku a zêde ne giran be, a ku a zêde ne tîr be ji mere re baş e. Le ne ku em weya dibêjin tî ava ku ama temamî paqijî çê nabe. Yanî di avê jî de hinek tişt hene ji laşê me re lazim e. Yanî tu bêkazê avê giştikî paqij bikim ber qed avê de hîç wîtamîn tune be, hîç mînaral tune be, a wê çaxê jî kêmasî çê dibe di laşê me re re gelek tişt me re îja jê kar nake, me re jê îstîfade nake. Belê. Mamoste Edîp Usta ji Qoserê silav şandiye gotiye carna doktor ji bo me tehlîla kreatînê dixwazin û ew tiştekî muhîm e yan na kreatîn? Xwedê jê razî be kekê Edîp yanî qala tişkî girîng kirî Belê. Yanî karê gurçikê bi pîvandina qiratinînê tê fehmkirin. Belê. Wî qala wêya kirî wadê qiratinîn yanî di xwîna me re de hindik be Belê. û hey gurçikê baş bê avêtin a wê çaxê demek gurçik dişixule. Wadê di xwîna me re de Qirhatinîn zêde dibe, bibe du di, sisê, çar, pênc, a wê çaxweya elemetê ku gurçika me re ne baş dişixule. Yanî kêm dişixule. Ew mana jê derdikeve. Zaten wadê nexweş derin cem doxtorê gurçika cem. Hekîma cem ê bewliyê ê daxiliye her tim dibe hela gurçika te serrast dişuxul naşuxule dibe ka em ê li xwîna te mêze bikin ka bê qiraatînina te ura te zêde ya kêm e wadê qiraatînîn û ure zêde be ew ya tişkî ne baş e. Belê. Mamoste û gelek pirs hene ez pê nagihîme wisa bêjim bi rastî kekê Haydar ji Bilîsê silavê xwe ji me re şandiye gotiye û heya 2020 çara min sê meha carekî kevir dixist û gurçikê min de jî gelek êş hebû û 2014 de û emeliyet bûye wana sefra wî hildaye mamoste wir şûn de got êdî gurçikê min neyişiye yanî ev safra û kîska sefrê dibê ji boyî wî bû yanî gurçikê min êşa wî ji boyî bû yan ji bo gurçika bû. Yanî kevirketin bes gurçika de çêdibe yan sefrê de jî çêdibe dikeve xarê. Kekê Abdullah em silav û rêzê xwe ji heme temeşavanê Bîtlîsê wê zozan re dişînin. Xweda şîfayê bi wan de. Carna nexweşiyê me gelek carî tevlo hev dikin, kevirê gurçikê û kevirê zirav. Yanî carna tevlo hev dikin. Aniha kevirê gurçikê Bela ku gurçik lebatekî zaf muhîm e, em dixwazin em dest gurçikê nedin. Heta ji me hebe em dixwazin wî kevirî em bixînin. Û rê jî heye, rê wê riyê jî kare ew kevir bikeve. Li kevirê ê ku zirav yanî ketinandina wê teşqele ye. Û bela ku kîsê zirav wadê karê xwe serrast neke, wî kevira bikeve car kevirekî din çêdibe. Û carna wadê kevir dikeve li dora wê kezeba sor heye, pankreas heye, di wan di wermê çêdike. Îja ji ber wa ê ku ê ziravê wan de kevir hebe û ew kevir wadê lê tade dike, em dibê ji xwe re Ziravê xwe jê kin. Û zirav jî yanî wadê di zirav de kevir hebe wek hirmiyekê tu ji koka wê tu şaxekî jê ke. Eyn hal û eyn wisa em wê hirmiyê jê dikin em wî kîsî giştikî jê dikin. Yanî ew kîsik namîne. Le gurçik ne wa ye. Gurçik wadê di kevir tê de hebe û kevir nêzîkî hewdê mîzê be em wan kevirana em bi ya Cîhaz em wan kevirana dixînin ya bi lazerê em wan kevirana dişkînin û ew kevir dikevin û wadê kevir ket pêvtir yanî ev nexweşiyê me mesela nebê yan nema kevir mir çê dibê gurçika. Dibêjin yan her pênc sala carkê dibê ji 50% car dikevir wan çê dibê ji ber wisa ez dixwazim ev nexweşiya şeş meha carkê salê carkê Her cem dixtorê xwe. Mamosta ez ser kevirê gurçika pirsek me dawî heye ez wî jî bipirsim êdî em kevirê gurçika bigirin û derbasê mijareke dinê bin. Gotiye min sê çar cara kevir xistiye kevirê gurçika min xistiye û ez rojê jî sê çar soda vedixwim. Têkiliya wî û kevirê gurçika bi hev re heye. Pirsa wî wisa ye mamosta. Tu yeqîn bike ji dêlva soda kekê Abdullah yanî em dibêjin lîmon. Ava lîmonê, ava pirtuqala yanî hevalê me nî ê nojdar, ê hekîm weya pir şîret dikin. Yanî heta ji wan hebe lîmon, ava lîmonê vexwe ez bê bikartir be. Yanî tiştê wan madenî carna me re nizane bê çi di wan de hene. Erê. Yanî bira şûna sodayê de ava lîmon û ava porteqala ew baştir bibe. Lîmon tabiî li ber çavê me re ye erê. Belê dibe ku bandora wî jî çêbe mamoste. Mamoste xeynê nexweşiyên gurçika. Yani biborin xeynê kevirên gurçika kîjan nexweşiyê din di gurçikê mirov de çêdibe û yek jî têrnekirina gurçika çawa dibe? Tu yeqîn bike kekê Abdullah. Yanî wek we kerem kir dibêjin li Tirkî 6 milyon 7 milyon kes gurçikê wan nexweş in. Û yek jê tu dî me qal kir me got her ji deh yek ji dehî ji deha yek di gurçikê wan dikevir heye. Û dibêjin her şeş heft kesî yek jî dibêjin gurçika wî zexel bûye. Gurçika wî kêmasî ketiye. Gurçika wî serrast naşixule. Îja ev kêmasbûna gurçikê dibêjin pirayî ê ku şekir wan hebe. Bela ku Rihê gurçikê teng dibe û dixetime, xwîn hindik tê ser gurçikê, dibe gurçik hêdî hêdî pûç dibe û kêm dikeve. Yek ew e. Û a duduya dibêjin ê tansiyon wan re hebe. Dibe ê tansiyon wan re hebe, bela ku hundirê xwînê tasdîqa wê, Quweta wê zêde dibe û miqabil dibe her tim li reh dixe û xwîn jî tîr e, dibêjin ew rehana hêdî hêdî xera dibin û zuha dibin ji ber halo bi ji ber wisa dibêjin gurçik. Pûç dibin. A sisiya dibêjin ê go ê xwê wan pir xwaribin û a çara dibê ê pir goş falan dixwin. A yeka din ê dibê ê go pir kolesterol wan hebe. Ê dibê malbata wan di berê nexweşiya gurçika hebe. Ê go ê çixare vedixwin. Bandora cixarê jî ser gurçika jî. Heye, cixare zaf muhîm e. Jixwe xûnê jî, kalîteya xûnê jî kêm dike. Erê, cixare xisara wê pir pir mezin e kekê Abdullah. Ser hemû laşê mirov. Penceşêrê çêdike, di mîzoka me re penceşêrê çêdike. Yanî evana zaf teşkale yan cixare ana ji me re heye hemû kezeba spî heye û ew pişikê tenê nexweşiyê çêdike. Na, min heta di gurçikê de, heta di kîsê mîzê de penceşêrê çêdike. Kekê Abdullah. Ji ber halo lazim mere vê çixarê wan mere terk bikin. Û yeka dinê ez ê bi taybetî bêjim Kekê Abdullah ana em kurmanc em elimî ne em tedî wek dermana can em wek qidama em wek noka hema hayî dixwin. Tedî hema mere wek tedî bibexşîn hevdu em dibê te vê hebkê jî bixwe. Wek şekir dixem jî diyarî dike. Belê bixwe. Min ra baş hat tu jî vexwe. Erê erê. Yanî tu dî bav û kalê me, pîrê me hema wa îkramê hevdu dikin. Weş te vê hebê tu jî bixwe. Rast e. Ew tiştê hal û tiştê wisa zaf ne baş in. Ew na jî yanî bandorê dine gurçika mamoste. Xwedê ji te razî ewana di xwînê de ana ev dermanê em dixwin heme kîmyasal in. Heme tiştê jehrî di wan hene. Ana tu kîjan derman wadê tu pirtûke wê dixwîne dibê mine godar bikin ev ya li kezeba te dixîne ev ya li gurçika te dixîne tu vêya zane bi. Bi taybetî ev dermanê ê ku êşê kêm dikin. Te dî bav û kalê me hema dibê çongan bide êşê dibê ke hebke her êşbirekê bide me dibê pişta min de jî goştê ji pêş ji birek te dî hema hey hebê êşbir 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 ewana di xwînê de Jehriyê çêdike û ana her tim bela ku karê gurçikê giran dike li gurçikê pir teade dike û gurçika xera dike. Mislek jî ew ku erek dermanê ji bo enfeksiyonê daxînin ewna jî pir bandora wî li ser gurçika hene. Erê ê ku îltihabê wadê mere ku dixwe yanî di pirtûka her tim ewlî qala gurçikê dike. Dibê min heye gurçika te kêm be gurçika te zehîf be vê hebê nexwe vê hebkê nexwe. Ê de ka kî me li vana bal dike yanî bala kesî nakişîne. Nexêr mixabin. He yanî lazim mere heb hebka mere dermana bê şîretê doxtor bê şîretê hekîma mere tu carî îstîmal neke. Mamosta saeta we xweş bira hevalê me stranek jî bibêjin pişt stranê em ê diza berdewam bikin. Kere bikin. Ji te dûrim li wan çalan Dinya li min bûye zindan Ji te dûrim li wan çalan Dinya li min bûye zindan Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Bimrim ez tena bînim Yar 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 Xerîbim ez edalim Xerîbim ez bêhalim Ji kezebê dinalim yar. zora min Gava tu têyî bîra min Xerîbê diçe zora min Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Bimrim ez tena bînim Yar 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 Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez bêhalim Ji kezebê dinalim yar. Dayê bi te ez sêwî me Wek teyrê baz şikestî me Dayê bi te ez sêwî me Wek teyrê baz şikestî me Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Bimrim ez tena bînim Yar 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 Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez bêhalim Ji kezebê dinalim yar Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Bimrim ez tena bînim Yar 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 Xerîbim ez bêhalim Xerîbim ez evdalim Ji kezebê dinalim yar. Saeta we xweş, deng û dilê we sax be mamoste gelek Peyam hatine û ez dixwazim hemiya yek bi yek bixwînim lê mixabin dema me têrê nake heya destê min hat û pirsê wek hev ez ê mamoste bipirsim. Mamoste bi taybetî li ser kîsê gelek mesaj hatine û zirara wî heye çawa ye û ez ê pirsekî ji wî girêdayê gotiye û bavê min da kîs jî heye hem zirara wî pirsî hem jî yekî din ê gotiye eva û gava çe li ser destbêja piçûk heftê carek an du cara qûm dixe xarê gotiye. Dibê ev çima çêdibe? Yanî ev çima qûm dikeve û kîs ev ji ber kîsê ye ku qûm dikeve xarê û silavê xwe şandiye Hecî Ebdulkerîm li Qozlixê mamoste em pêşê wî bibersivînin. Xwedê jê razî be em silav û rêzê xwe ji hemû ê Qozlixê û ji hemû Batmaniyar dişînin. Xwedê şîfayê bi wan de. Tu yeqîn bike kekê Ebdullah û temeşevanê me jî berqe baş hîn bike. Yanî kîsê gurçika em zaf ji wan natirsin. Belê. Bila ewna jî netirsin zêde. Na berqe netirsin. Belê. Yanî kîsê gurçika pirayî di hundirê wan kîsana de av heye. Yanî avek paqij e û heta zaf mezin jî nebe yanî dora xwe nayêşîne. Wadê kengî derdora xwe êşand ha wê çaxê em dixwazin em wan kîsana em emeliyat bikin, em hundirê wan kîsana vala bikin û gelek carî hinek hekîm, hinek nojdar dibêjin kengî li ser heft santîma mestir bû ya deh santîma mestir bû a dibê wê çaxê dibê em ê mudaxaleyê wir bikin. Dibê yan ana dibê me re pê nelîzê bi xêrtir e. Çun lewra Carna wadê me re dixwaze me re wî kîsî bilîze, me re wî kîsî vala bike. Carna Xwedê muhafeza tu lê nere gurçika me re îja xwîn dibe, îltihab digire. Ji ber halo heta ne zaf muhîm be me re dest lebatê xwe nede, me re dest laşê xwe nede bi xêrtir. Û ji bona qûm pêr çê nebe, yanî heta ji wan hebe berqe xwarina xwe yî a bi goşt biguherin. A bi goşt. Yanî berqe xwarina bi giran a bi goşt hindik bikin, tiştê hozayî ê gîha ê pincar zêde bikin. Li welatê me pincarê me zaf e, pincarê me Mamoste li pir e. ser vî pincar jî Wanê ji me re. Û mesajek şandiye Abdulkerîm Baturhan gotiye êdî bihar jî hat ew pincarên yê xwezayî mîna tolik, strêzer, kelbeş û meriv bixwe fayda wî yanî kêrê gurçika tê yan ser pincara Mala wî ava, mala wî ava. Yanî wadê mere tiştê pincar ê hozayî mere dixwe ha wê çaxê di xwîna mere de şekir zû zû zêde nabe. Belê. Bela ku şekir zû zû zêde nabe Nexweşiya a şekir jî bi merer çênabe û a duduya mere qelew nabe. Ana qelewbûn nexweşiyek nebaş e. Qelewbûn. Nexweşiya vî demsalê ya vî sedsalê ye Musa bêjin yanî ana qelewbûn gelek nexweşiyê gurçika jî çêdike. Wadê mere qelew dibe û mere zaf xwarinê dixwe barê gurçika giran dibe. Miqabil Gurçik em bên ji bona kesekî 70 kîlo, 80 kîlo heye. Yanî xwe gorî wê xwe eyar kiriye. Gotî vî kesa 80 kîlo ez karim barê viya rakim. Ê wadê wî kesa xwe kir 120 kîlo. Yanî gurçik nema kar wî barê rake. Îja veya ne îşe rokê du roja ye. Bi sala wadê gurçik her tim wanî dixebite, diweste û bi wext dem derbas dibe pûç dikeve. Îca ê ku ê qûm wan heve, ê ku her tim qûm wan çê dibin hevalê me nî ê bewliye, ê daxîniye. Her tim dibêjin wek me bîska din kerem kir, dibêjin heta ji wan hebe lîmon e, ava lîmonê yî, wek ava pirtiqala yî, dibê kar bikin, vexwin, dibê bi xêrtir bî înşallah. Mamoste em pirsa xwe yê dawî jî ji we bipirsin ji Edenê kekê Rasîm silavê xwe ji te re şandiye. Gotiye gava çime ava piçûk ez rehet nabim ez çend cara çûme doktor jî lê hê niha jî ez rehet nabime bi rehetîkî nikarim ser av destmêja piçûk mamoste pirsa wî jî wiha ye. Ana vêya sedemê wê pir in. Belê. Yanî Xwedê neke wadê ku gurçik kêm dikeve wadê gurçik Pûç bi awê çaxê car di mîza mere têr nayê. Mere dixwaze mere mîz bike û mîz hindik tê û hindik hindik û gelek carî tê. Wadê gurçik kêm dikeve, gurçik pûç dibe ew yek. A duduya di hundirê riya mîzê de, di kîsê mîzê de, di mîzokê de wadê îltihab hebe car di bela ku mîza mere baş xwe vala nake car di mîz dialiqe û hêdî hêdî û hindik hindik tê. A sisiya bi taybetî bi zilama re wadê prostat hebe û prostata wan mezin dibe, prostat jî riya mîzê dixetimîne, teng dike, nahêle mîz xweşik vala bibe. Îja ev nexweşiyê me Xwedê şîfayê bide, em dixwazin her cem doxtorê xwe berqe doxtorê heval ser wî xebatê bike, li kî der wî de mişkîlat hebe berqe wî li ber xîne, berqe wî wî zane bike. Mamoste hin kesî yek gurçikê wan tenê dixebite û yê dinê yani bi sedemekî û naxebite û dibê ew na çi bikin yani yek gurçik ji bo însanekî bes e an na? Kekê Abdullah yani ê hinka haloy mesela tu lê nir hînê wadê ji ji nuh çê dibe ji zarokbûna xwe de gurçikek wî heye. Ê hinka ji heye Gurçikek heye a dinê çûçik e, pûç e. A sisiya ê hinka ji heye ewilî her du jî heye dem derbas dibe ji îltihabê riya gurçikê dixetime û ew gurçik pûç dibe. Îja wadê gurçikek dixetime, gurçikek pûç dibe, gurçika dinê miqabil barê wê zêde dibe. Îja ew karê xwe dike. Ha em dixwazin nexweş wadê gurçikê wan îltihab girt, Wadê gurçik êşiya zû werin cem hekîma nehêlin ew gurçika wan xera bibe. Bela ku ew gurçika dinê karê xwe dike gelek carî nexweş pê nizanin, pê nahisin. Îja gurçika din bela ku kar dike a dinê pûç dibe dimire dere. Îja Xwedê neke hey tişkî halo jî çêbû berqe netirsin. Ew gurçik li wê gurçika xwe tenê qate bin. Belê. Berqe li wê baldar bin. Yanî gurçikek tenê têra mirov dike heya Têra me re dike le lazim me re baldar bin. Belê. Li me re lê baldar bin. Îja Kekê Abdullah te dî ana her tişt wextekî wê heye. Yan mirin li pêşiya her kesî ye. Çawa her tişt dimire gurçik jî emir wadê pêş de re hêdî hêdî emrê wê jî diqede. Dibêjin piştî 20 sala, 30 sala divê her sal jê parek derre. Yani yekî. 80 salî, 90 salî û yekî 20 salî gurçika wan ne wek hev e. Yan yekî bûyî 80 salî nêzîka 50% gurçika wî pûç bûyî çûye. Nêviyê wê dişixule, nêviyê wê dixebite. Yanî mere ji ber hal û mere lê baldar be. Bela ku nexweşiya gurçika zû zû xwe şanî mere nake, gelek kes hene tu dî hema ser guhê xwe re diavêje, dawiya emrê wan ditê pêşiya wan. Mamoste herî dawî du deqê me maye ji bo du deqa ji bo tenduristiya gurçik dibê mirov çi bike em gotinê wê dawî bigirin kerem bikin mamoste. Kekê Abdullah yanî em te dî hemû zanin yanî herema me heramek germ e. Belê. Yanî em dixwazin her tim avê nexweşiyê me baş vexwin û her tim li laşê xwe qate bin. Heta ji wan hebe berqe kîlo nestînin. Berqe laşê wan mezin nebe. Wadê kîloyê wan zêde dibe, barê gurçika, barê kezebê, barê dil zêde dibe, ew jî dibe nexweşî. A sisiya em dibêjin kesê ku şekir wan çêbû, bereke berqe li şekerê xwe baldar bin, berqe şekerê wan serrast be, şekerê wan berqe rehê damarê wan nexetimîne. Yek a din ê em dixwazin çixarê venexwin. Wadê çixarê vedixwin, ew çixare penceşêra çêdike, di gurçikê çêdike, di kîsê mîzê çêdike. Em dixwazin ji wê çixarê dûr bikevin. Yek a din ê em dixwazin xwarinê şor nekin. Berqe xwarina wan bêşor be, berqe xuya wan kêm be. Û yek a din ê em dixwazin tevgerê bikin. Yan çixwazî tevger wadê dikin barê gurçika jî kêm dibe. Yanî ew qûm hebe, kevir hebe, hinkî bi rehetî îja ew kevir wan dikeve. Û yeka dinê wek me bîska din me kerem kir bêyî doxtor, bêyî hekîm, bêyî nojdara bereqe, heba, hebika kîmyasala berqe nexwin. Û êgo Hinek xebatkar hene, hinek karkir hene li xebatxana, li febrîqa dişixulin. Îşê komirê dikin, îşê cila dikin, îşê madenê dikin, îşê kîmyasala dikin. Erê ew kîmyasal bela ku her tim di nav de ne, wê kîmyasalê bê hemdî xwe carna vedixwin, carna dixwin, carna hilm dikin, ew kîmyasal di xwîna wan de disekine, Gurçika wan xera dike, kezeba wan xera dike. Heta ji wan hebe berxa xwe ji kîmyasala biparêzînin. Û gurçik wek me ewil qal kir eleka laşê me re ye, sefînoka laşê me re ye, bêjinga laşê me re ye, me re qîmetê wê zanibe. Mamoste Saet xweş mêvanê me yê cerrahê giştî operator Doktor Silêman Gökdemir. Mamoste em bêjin dest û dilê we sax be, mala we ava. Bi rastî agahiyê gelek girîng û taybet we da ez hêvîdar im û bînerê me jî lê feyde girtine û em bûne bersivên pirsê ve we jî feyde girtine. Ji ber vê yekê mamoste te re gelek spas dikim. Heya ku destê me hat me got em ê pirsê we bibersivînin lê belê mixabin dema me têrê nekir. Û bernameke dinê de dîza xwe dihis ke mamostê me hat dîza em ê pirsê we bibersivînin em wisa bibêjin bira ev jî be deynê me biborin zeman têrê nekir gelek gelek peyam hatin mamoste em spasiyê xwe teva re jî dişînin û em silavê xwe orkestraya xwe jî spasiya xwe orkestraya xwe jî bikin Esma Asî stranbêjê me deng û dilê te sax be mala te ava Muhammed Ridvan Irxa deng û dilê te û gîtara te sax be mala te ava Stranbêj muzîkjenê me Alî Ekber Ergün Sayim Erten mala we ava dest û dilê we sax be. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatine dawiya bernama xwe heya hefta pêşê dîza heman saetê de em ê li pêşberê we be. Heya hefta pêşiya me bînin di nav xêr û xweşî bibînin di nav aramî û tenduristiyê de bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de xatirê we dem baş. Ez.